لەگەل vê matirsiya rojane lêkolînên nû jî di derbarî vîrusa koronayê de li tevaya cîhanê têne encamdan, zanyariyên nû di derbarî vê vîrusê de têne belavkirin û eşkerekirin. Lêkolîneke Çînê derxistiye ku vîrusa korona dibe ku di çavên mirovan de demeke dirêjtir bijî, ev yek jî karê pişkinînên dîtina vîrusê zehmetir dike. Bi taybetî ku pişkiniyê niha tenê numûneyekê ji bêvila mirovan werdigire. Li gor lêkolînê jineke Çînî ya temen 65 salî ti nîşaneyeke vîrusa korona di bêvila wê de nebûye, lê di çavên wê de hebû. Piştî ku ew jin 20 rojan li nexweşxaneyê de dimîne, vîrus di çavên wê de dihat û diçû, lê li pişkinînên bêvila wê vîrus nebû, nîşane jî nedihatin dîtin. Vîrus dibe ku zêde bibe heta wê dema ku neyê dîtin, wate dibe ku nexweş bi vîrusê ketine lê tendurustiya wan baş e. Li gor lêkolînên berê ku li Amerîka hatine encamdan, vîrus de rundikên nexweşan de hatine dîtin. Her wiha yek li ser sê ya beşdarbûyên lêkolîna Çînê keviya çavê wan kul bûye piştî ku bi vîrusê ketine. Li gor malpera All About Ice wate hemû zanyarî di derbarî çavan de nîşanên vîrusê dibe ku bi awayekî xalên gulgulî yan jî xalên sor li spîka çavan derkevin, keviya çavan jî kul bibe, rundik ji çavên nexweş zêdetir bêne xwarê çav bixware yan jî sor bibe.